Belê bîneran piştî 2003an yekî ji wan pêkhatên ku li Iraqê herî zêde zirar dîtine rastî siyaseta bi zorê koçberbûnê, guhertina demografî, wêrankirina şînewar û cihên wan yên olî bûne pêkhata Mesîhiyan e. Her li Bexda û li deşta Neynawa ku bara pitirê li win e li Elqoşa Hemdaniyê ye, Bartila ye, Behşîqe ye. Li wir bêguman bi nav û nîşanên cuda grûpên çekdarên tundrew bew berdewam qetil kirine. Li 2014 jî hemû koçber bûne. Yanî rewşa wan gelekî perîşan e. Ji bilî Herêma Kurdistanê cihekê din yê ewleh bi wan nîne. Fermo di nava vê holê de çi hate kirin? Birêz Heysem Petros Şemûn çalakvanê warê Mesîhiyan li devera Behdînan û li Duhokê digel me ye. Birêz Heysem dema te baş be. Ez dê ji wê daxuyaniya mezine zelamê oliyê Mesîhiyan li Hemdaniye dest pê bikem dema ku bû Serokkomarê Iraqê gotî, Xelkê vêrê, feqîr û hejarê divêrê, birîndarê divêrê nûnerên Mesîhiyan e nek xelkek li derveyî vêrê ku bûye sebeb ev bûyera trajîdî li pey bît. Tu vê mesajayê çawa dixînî gelo? Rastî ev mesajê te he yanî em sehkenê hindek muadelet siyasî tê de diheyin. Aya em dê bijne wî teqîne li wêrê xelk li wêrê noke kî ve cit. Wextê DAIŞ kî ve revîn kî ve hatin. Hatina Kurdistanê ew ê he vên eybêt xwe veşêrin. Eybêt wa dê çawa veşêrin, çi reng veşêrin, çawa veşêrin vên vî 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 peyvê dire veşêrin. Çunku ew bi xwe dizanin eyb in. Xelkê me ji 2003 bi taybet li deşta Mîsil heta nûke zextekî ser wa rojekê DAIŞ e, rojekê Qaîde ye, Eva hola dawetê ye, sobayî ka di çi bit û dizba di çi lê êt, reng reng tête veşartin. Nûke jî yanî meqûl e, meqûl e ev hola hosa yanî bila em bila babo bê serûber bit, bila xemsarî tê de hebit, xudanê holê xemsarî kirî, el'abid nariye welew min barî pê nîne jîk, Çunku evroke bo min vîdyoyekê hat bo vî el'abin narî ew ê li wêrê dane şolî û nîşame dan ka çawa ye. Ev e hem hemî tişt ya tê kirin meqûl e xîlal êk deqe êk deqe ev hola heliyet kî bi kî pisyar e ji vê vê helandinê vê holê. Ev e destekê li wêrê tê de heyî. Belê kak Heysem mêvanekî me hebû demijmêrekê beriya nihan ew jî yekê ji kesayetiyên Mesîhiyan bû ewî jî guman hebû. Bo nimûne li vê holê got rojane dawatê de têne kirin. Yanî ev agire jî baweyeke destê xwe dane ser destê te naşewitît. Kewata wî jî guman hebû. Gelo gumana te çi ye? Dîtina te ew çi dest e eger hebî teke tu dibêjî. Bes ez bes ez nîşade didem yanî behsê behsê holê diket û behsê ev diket. Kerem ke. Heke nêzîkî mayka Bes bigê xwe ev rike ye. Behsê bes bes min vêt min vêt ev ew sabit. ومرتبين هذا الحريق من قبل ما يروحون اصلا للعرسان للعرس هاي عندنا هنا ماشين نفس اللي كانوا يستعملوها بالعرس شغل لي يا حبيبي. بس جو خدها. ما تحرق هاي الماشين ما تحرق انا وياك. اف العاب الناري ناقص صوتهم. بعد اكثر هاي ورقه حطها فوق الماشين ما تحرق الورقه ما تحترق الورقه ما تحترق. بس جو خدها ايه حاطته مايكي. هذا كيس نايلون اخذته من كيس نايلون حطه فوق الماشين هاي الماشين مصممه خصيصا للاعراس يعني هم مصمميها انه لا تحرق احد ولا تأذي الطفل لهذا السبب راح احكي لكم بعد فيديوهات من هو سبب الحريق وشلون صار الحريق ومن الشخص اللي باع اهله وناسه اللي اكثر اصابع الاتهام متجهه عليه اللي هو ريان الكلداني للاسف انه هو كلداني المفروض العالم المسيحيين اللي Keko ev e êk ji wan xelkê deverê ye. Belê. Xelkê deverê ew xwe yanî ew der encamê nê bûyerê dişopînî. Behsê wî agirî ket ke gelo fiilen agirekê wisa yê guran e. Belê ev e xelkê wê deverê ye ne xelkê Kurdistanê ye. Da bêjin belkî xelkê Kurdistanê vê filmekî ser çêket. Ew xelkê deverê ye û behsê agirî diket û çawa agir hate gilkirin. Meqûl e ev ê he agir banî bête xarê. Xîlal nîv deqe ev hola bite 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 yanî wek rejî. Erê. Nîv deqe nîv deqe yanî bawer nekir. Meqûl e rêk bo trombêlê dîfa medenî texîr kin heta bigehte wêrê. Ev e hemî bi destê kî ne? Du lîwa li wêrê hene keko, du lîwa. Êk lîwa sî ye û êk lîwa 50 ye. Hindî lîwa 50 ye em zanî yekî ye û sî jî yekî ye. Neşê teyr li wêrê, teyr li wêrê bijît bê muwafeqata her du lîwa. Her du lîwa Heşdî Şe'bî li wêrê ne. Destê wa di hemî erdayê teyên. Ewa zanin çi kirîne. Vên mesîhî deşta Mîsir birevînin. Vên êk mesîhî li manteqê nevîn. Vên îranîya bêne wêrê li wêrê dirist ken. Çunku noke jî li wêrê, min ber noke îşaret kirî, Qotabxane El Îmam El Xumeynî li Bartillê hatiye avakirin. Nahiyeke xin mesîhî ye. Eve hemî ew in. Eve eve heta dihî dijî patriyekî me diravîstin. Her rib şiklekî. Êk li Bexda wextê dêrê Seyid Necat peqandin. Du dihî Mersûmê Cumhurî wextê noke Serokê Iraqê li wêrê hazir bî, ereba dibêjin ye'til etîl yumşî fî genesto. Dihî Mersûm Cumhurî sehb kirin ji patrê yekeme kildana. Dihî careka dî ev karîsate kerem ke sehke ev karîsate me'qûl e xîlal êk deqe ev asin hemî bi heliyet. Ev e tiştekî dî li vêrê hey. Asin nayê te Belê kewata kak Heysem weko tu dibêjî ev hemû dijayetîkirina Mesîhiyan pêkhata Mesîhiyan bû çi gelo? Enî ji heta vî radeyê. Ev ê te çavêya narabin keko çavêya narabin Mesîhî bêne Kurdistanê ez ez bile bo te aşkara kem. Ev ê te spêdî spêdî heta êvarî çine dişta mîsil şola xwe dikin, şola xwe dirist kin, şevê têne mala xwe têne Kurdistanê wêr nivin. Wextê dinivin mirov miriye çi nizanin ji ber hindê li Kurdistanê nivin. Ev e çavê wan narebit bêne Kurdistanê û çine wêrê. Her wêrê wêrê mînê de te'dayî li wan diket. Ji ber hindê xelkê me heta nûke ev deşta mîsil yê li Duhokê û Hewlêrê. Ê tiştekî din jî bijme te keko. Heta Beşîqa, elefo, heta Tilisqufê pêşmerge me li wêrê hey. Xelkê me bê minetî li Şerefiyê ye, li Elqoşê ye, Tilisqufê ev e cihê pêşmerge li wêrê hene. Bê minetî li wêrê xelkê me dinivit û têt dûr ket. Heta nûke manê Mîsil ev e ji 2014 û 15 hatiye rizgarkirin ji DAIŞ. Ez pisyara çiwa dikem ev e ev pisyara diken. Boç xelkê me mîsil nezivirî. Boç xelkê me til kêfê nanivit. Boç xelkê me li Behşîqa û Behşîqa û û li Hemdaniye û li Keremlis nanivit. Ma ne Hecê Şe'bî li wêrê. Lê ew Hecê Şe'bî jî kak Heysem hindekî kesên kildanî hene bo nimûne pêkhateya Mesîhiye hene Ew xwe jî ber bêguman Hecda Şebiya wan hene, berpirsyaratiya wan ya siyasî hene. Ew xwe bi nînerê wan dizanin. Tu bi wan çi dibêjî? Bo nimûne ew mersûma serkomariyê derçûye, bi îaza wan derçûye, bi alîkariya wan derçûye. Tu zanî kê jî? Ya dijî Petriyakê. Yanî mesele wêrê ye. Ew Hecî Şebî, ew Hecî Şebî bi navê Kildanî derixistîn û temwîla wî ji Îranê hatî û Bexda piştî van lê diketin. Her roj şiklekê Kildanî dikujin. Ma ne ev ew e. Ew ya aşkara ye rayên kildanî ye. Ya bi elenî şol ketin. Kewata pêwîst e çi bête kirin? Kewata ev keyse bi vî awayî ye. Mesîhî rastî vê rewşê didin. Yanî li ser astê civaka nêvdewletî bi dîtina te ta çend girîng e. Civaka nêvdewletî, Vatîkan êdî Yeketiya Ewropa be, welatên din be, ew bihêne ser xet êdî bi dîvçûna vê pêrsê bikin, vê keysê bikin. Ku bêguman ev karaseteke trajedî ye di tarîxa mirovatiyê de tiştê wisa neqewimiye, neçêbûye. Di nava şahiyekê de ev xelkê hemû bisojî bişewitîn. Zarok heye, zarok bûye xelî, bes memkê wî yê di taniştayî de maye. Ê tu zanî yanî min vê spêdê min hindek pêwendî bi hindek hindek roşenbîrî dime wek dibêjin yê rojnamevan, yê nivîser, yê med mesîhî taybet em kildan yanî taybet em kildan. Min gote wa em xirvebûnekî vekin, em wek daxwaznamekê an wek îstînkarekê em dene bêne Hewlêrê dene Umma Mutehîde a ku UN li wêrê me divêt wek tehqîqekî duwelî li vê vê hola bête kirin. Çunku heker hikûmeta hikûmeta Bexda bê tehqîq ket ev hikûmete gendelî ye. Yani mustehîlata bêjit Heşdê Şe'bî we kirî. Heşdê Şe'bî destekê yê dirist gel hey, destê wî dirêj e gel hey. Ji ber hindê wek ez hez kem xelkê me jî em îstînkarekê ke an namekê virêken bûyê ênê ew bi xwe bête wêrî. Ev e êk. Du. Me nevêt Heşd Şe'bî hukmê li Deşta Mîsil biketin. Em bînin xelkê me çi dibêjine me wextê li vêrê yanî heta nûke hindek xelkê me ew ê çine wêrê newêrin televîzyon derkevin bi bextê xwe dê me kuj li wêrê. Yanî ev tişte te'dayî heta nûke li xelkê me tête kirin li Deşta Mîsil. Ew ê li kîş erd ew ê li bin destê Heşdî Şe'bî bin kontrola destê wa. Heker eve elqoş bila kerem ken. Eve elqoş e. Kerem ken eve tilisqif e. Eve pêşmerge li wêrê himayeta wa dikin. Bila bên. Belê. Boç xelkê me bi dawatê û şahiyanê û şanadêrê çine Elqoşê, boç xelkê me bi tirs çite Hemdanî ye. Boç xelkê me bi tirs çite Beşîq e. Boç xelkê me bi tirs yanî heker mirovekê me biçine wan erda em spêrî heta êvarî sed telefona bo yikin, tu kî ve geştî, tu kî ve çoy, tu kî ve hatî, tu zivirî, kî gel te ye, heta bête rexê me ji nîkan piçek rehet bin. Eve sebebî çi ye? Eve sebebî yê te'dayil me ken. Reyan kildanî şexsek e. Aya ez pisyara wî dikem. Ez ê pisyara wî kem keko. Pênc perlemantarên me Iraqê Perlemanê Iraqê li wêrê heta nûke êk seredana van nasaxê li Dihokê neket. Hey hewar kî ve çêbiye. Nînerê Reyan Kildanî li Dihokê. Perlemantarê te li Dihokê. Hey hawar. Heta nûke nehatiye seredana van nesaxiyê biketin. Pa tu perlemantarî û nînerê min li Dihokê çi dike li Bexda? Ev dengê Necef û Kerbela û Basra tu hatî te dengê xwe ji Dihokê wergirtin. Çawa çêdibit? Ev e xeletiya me ye. Belê kake Îslamî dê rewş Te 10000 deng ji Necef Kerbela îna ser te te ferz kir keko deqeke te 10000 deng îna ji Bexda Necef Kerbela ser Dihokê te ferz kir te min nînera xwe ji Dihok te ji Necef îna te kire vêrî. Kerem ke. Kerem ke. Belê belê spas. Yani ez vê tiştek tiştekî dî bidom belkî ev do bidomayekî rastî yani ez li Dihokê ez wek Mesîhiyekî Kurdistanî li Dihokê. Ez sopasiya xeste sotinê li Dihokê kem. Rastî rastî ji wê şevê heta nûke piçek ez ê nesaxim ha sehkê ser û çavê min ez ê nesaxim. Ji wê şevê heta nûke xesta Dihokê ya Hirûqa bawer bike ne dixtorê diwa ne karmandê diwa ne amilê diwa êk wa heta nûke neçûye mala xwe. 24 saeta ser serê wan. Erê zanî ke ku pisarekê dî noke noke di verêkê de tehwîla xestêt ehlî. Her êk ji wa mesrefe wa rojane bes nivistin milyonek û du seda ye. Ev e kî temwîla we diket? Bila reyan kil danî kerem ket bila bax bit. Neçte ser televizyonê bêjte min wellay ez dê ev e beme tehqîqê û ev e dê îmikêşê. Ne. Ew zan kî kiriye û kî kiriye bila hemî kesê tehqîqê. Belê spas. Em hez ken Spas kak Heysem. nîv dewletî Anko yo ênê bête wêrê tehqîq ser bitin. Belê spas Heysem Petros Şem'ûn çalakvanê warê Mesîhiyan li devera Behedînan li Dihokê bi hêviya selametiyê bo te jî kî diyar e rewşxeta tenduristî ya baş nîne zor spas.